Bajarên mezin ê dema me bi alîkariya mirov hatiye avakirin. Ji bona di nav civakê de huzurî û bawerî çêbibe jî her dem hewcedarî bi kanûn û kaydeyan heye. Berevajiya wê avakirina nîzamê nemimkün e. Rastiyekê din a jiyana civakî a dema me ferdîtî ye. Her ferdê civakê li gora xwe armanc û plan çêkirine. Gelek ferd beriya her tiştî li menfaet dinere. Menfaeta kesî din û civakê di plana dudade ye. Ji rûyê vî egoîst li çar aliyê dinyayê tunebûn, birçîtî û însanên bêmal hene. Niha em tenê ji bona demekê bajarekî zehf mezin xeyal bikin. Lê li vir bera kes menfaeta xwe nefikire. Beravajê wê bela menfaeta civaka ku têrê dijî û mirovên din pêştetir be. Hemû kes bi fedakariya mezin û bêyî hersa ku tê keve pêşiya kesî din dixebitin. Ferd bera ew qas fedakar bin ku ji bona nîzam mezinkirin bera ihtiyaç bi kanûn û muîdan tunebe. û bera tu tevlihevî neyê jiyandin. Dibe ku civakek wiha qeweta sînorên xeyalên mirov derbas bike. Lê di rastiyê de li dinyayê civakek wiha heye. û him jî li hemî deverên dinyayê. Ev zindiyên vê civaka mucizewî çê dikin, gêrikin. Gerek di kolonyên carna bi hezaran, gelek caran bi milyonan ava bûne dijîn. Di vê kolonyê de herkes çi wezîfetê ser bêkê masî tîne. Tu kes pozisyona tê de an jî wesfa karê dike nake pirsgirêk. A girîng berdewamiya kolonyayê tê dijiye. Ji bona vê bêtereddüt kare jiyana xwe feda bike. Di vê civakê de ferdê birçî an jî bêmal hûn nikarin bibînin. Ji ber ku di nav gêrika de piştgirî, hevkarî û parîkirin heye. Wekî hûn dinêrin, damlek av jî tê parîkirin. Xwarinên tê topkirin jî dîsa ji bona parîkirina dihêlînê de tê civandin. Di nav gêrika de egoîstî qet nayê dîtin. Tu gêrik ne beredayîne. Her gêrik di vê organîzasyona wek dêwa de xebitandinê ne. Her yek bi qismê organîzasyona dervî wî şîdayî pê girêdaye. Gêrik bi jiyana xwe yî sosyal, ago ji însanan gelek bilindtir û rêxisteyên xwe yî civakî, delîlên hunera xulûqandin û çêkirina rûerdê a Xwedê ye. Niha em li hinek çeşîdên gêrikan hûr bibin û tecelliya li ser van zindiyên biçûk xulûqandina mucizewî em bi hev re temaşe bikin. Vê derê daristanên baranê ên Avustralyayê. Va daranan kolonyên herî organîze ê rûerdê re xwedîmaliyê dike. Gêrikên cûmker. Ev gêrikên cûmker ê dirêjayiya wan 6 mm bi xwe hêlîna xwe çê dikin.
Avakirina helînê bi alîkariyeke mucizewî tê çêkirin. Di çêkirina helînê de malzemeya giring pelin. Merteba pêşî ji bona pela bi hev vekin wan bînin cem heve. Ji bona vê jî gerikên karker bi hev re digirin û dibin zincîrek zindî û serê pelê din bi aliyê xwe ve dikişînin. Teknîka herî baş li vir bikar tînin. Gerikên karker ê hûn temaşe dikin kurmikekê yanî puşka xwe yî ku nû hatiye dinyayê hildigire. Cihê got ew aniye tam cihê pel bi hev re tê zeliqandine. Va kurmika bi carekê de mezeloqek hevrişimî avzê dike. Gerika karker jî wek hûn temaşe dikin vê demançeya xwe yî mezeloq di nav pelan de mekûkê çê dike û pela bi hev ve kewa dike. Gerikên gihîştî ev hevrişima wek mezeloq tê bikaranîn nikarin çêkin. Kurmika biçûk hevrişima ji bo wê elzem ji bo pêşeroja koloniya xwe feda dike. Ji ber vê jî tu wextê gihîştina xwe nikare xelas bike û bibe gerikek bi sihet. Lê ev fedakariya wan bê berdêl namîne. Gerikên karker heta emrê wanî dawî di hundirê helînê de li kurmika dinêrin. Çikandina pelan hevkariyeke mezin dixwaze. Ji ber vê jî hinek karker di hundir de hinek jî ji derve bêsekin dixebitin. Bi saya vê pel bi hev re bi saxlemî tê kevandin. Avahiyên derdikevin meydanê teknîka avahiya, saxlemî û ji aliyê hêsaniya bikaranînê jî mükemmeliya mühendisane ye. Gerik bê hewcedariya kontrol kirin û rêvebirinê zanin wê pelan bi kîjan nixteyê bi hev bizeleqînin û tayên hevrişim wê ji ku derbas bikin bawayekî mucizewî zanin. Ji ber vê zanyar ev zindiyên biçûk weke mejiyekî hereket dikin weke mucizeyekê binav dikin. Ev zindiyên nexwedî aqil li ser serê wan kesekî gorê nîşanî wan bide tune û ev zindiyên gu hemê ji bona armancekê bixebitin û heta dereca dawî bi pîlanên bi aqil hereket dikin. Nîşan dide ku îradeyek rê nîşanî wan dide û hakîmî wan heye. Ev jî hakimiyeta Xwedê ê li ser zindiyan e. Di ayeteke Qur'anê de Xwedê wiha kerem dike. Xwedê heft ezman û ji erdê jî şibandina wan afirand. Emir di nava wan de bêsekîn dadikeve. Ji bona hûn zanibin, bielîmin bi rastî qaweta Xwedê bi her tiştî kare û bi rastî bi ilmê xwe her tiştî rapêçaye. Lêkolînên hatine kirin di derheqê organîzasyonên gerikan de ji zanyaran re gelek rastiyên balkêş nîşan e. Gerikên di nêvîngê laboratuwaran de li ser wan hatine vekolîn tevgerek balkêş nîşan dane. Wek minak, gava gerek be ku helîna xwe berk bikin, gerik di devê helîna xwe de dîwarên îstînadê ê ji bona mühendîsane avahiyan de tê bikaranîn û ji bona saxlemiya wan bêtir bike dîwarekî nû ava dikin. Her gerik ê li gora qama wan mîna zinarekî mezin tê li bên qûmê bi yek kişandine cem dîwarê wê çê bikin. Her gerik bi şiklekî mucizewî him wek karker him jî weke mühendisekî projeya dîwar zanibe tev digerin. Kevir rast xistine şûnê û dîwar ava kirine.
İnsaneti bi milyonan salın çandiniye dikin. Hevceya nüfusa dünyayı beşeki veyi mezin ahureki bi viyavayı te peşavaze kirin. Mirov jibo çandina adani tekniken guheri bikar anine. Zanyar jibo adaniye zeyetir bikin vek metot, derman u gubreyn kimyevi bikar anine. Jibili ve sereyin ku avakirne de her demsal berhem dest kıstine. Liberi insana zindiyek hebu ku bi demin drej de çandiniye dadket u ev teknikana teva bikar tanin. Neha jibo em van zindiyan jinezikle nas bikin eme revetiye ki li nav Kuraniya Daristanên Amazon bikin. Avana gerikin pelbirine. Ev gerikna bi milyonan salın çandine dikin. Hem jivi kare zahmet disa saya kar parvekirine nediti u bi plan konak çedikin. Haleka peşi az zincira berhemi ev gerikin karker derveyi heline u vazifene. Ev gerikna bi şevuroş besekin pelin darin daristanê de û nebatên biyan dibirin. Karê duduyan pelên jêkirine bikşînin hêlîneye. Gêrik perçên pelan ve xêliyê digirin û dikşînin hêlînê. Hurtbûna van karkerên biçûk bi qasî mirov nikare texmîn bike geleke. Wek mirov bixwaze bide berhev, karê gêrik dikin, dişibe, wek di pişta însanekî 105 kilogram bar hebe û kilometrekê 2 deqe û nîva bireve. Di karekî wiha zor de tu însan nikare bi ser bikeve. Gêrik bi dereceyeke şaşmayî bi plan û organize dixebitin. Ji bona çandiniyê bikin divê pela bikşînin hêlînê. Ji ber vê divê karê barkirinê bêxete dom bike. Ji bo gêrik vê barkirinê hêsan bikin, riyên erdî ê pirxet ava dikin. Ji vê jî balkêştir wek di însanan de jî heye berpirsyarê van rêna dinêrin û tamîr dikin di nav organizasyonekê de ne. Aniha gêrikek erkdar astengên li ser rê paqij dike. Niha jî erkdarekî din ê rê tamîr dike. Di organizasyonên gêrikan de bûyerên ku qaweta xeyalên mirov derbas dike çê dibin. Niha jî hûn gêrikên bi hev girtine û ji goş kopriyek çêkirine temaşe dikin. Gêrikên din ê pêlwan dikin û rêya xwe dom dikin. Bêşik ev fedakariyeke mezin û xwepêşandina piştgiriyê ye. Dema van karan de nêzîkî 500,000 gêrik wek mejiyekî dixebite û ev organizasyona dev hemî pelêndarekê pir mezin kare tenê di rojekê de bibe û bikşîne hêlînê. Gêrik karin her şênayiyê heta kulîlk jî bê bezarbûn û betilandin jê bikin.
Qama gerika li gor insana gava mirov difikire pelê jê dike mezûnbûna wê qewîn û wek plaqayek darê fireh an jî wek gewdê darê ye. İnsan ji bo dara jêkin aletên taybet bikartînin. Erê, gerik çawa vî karî de serdikevin. Cevap, dîsa afrandineke mucizewî derdixe meydanê. Çimkî Xwedê gerikên pela jê dikin re mekanîzmaya jêkirinê pêşnûmaya herîqe dayê. Ev mekanîzmaya jêkirinê ji du kerên cihê çêdibe. Serkêra ji bona tujayiyek ekstra çêbibe biçîn ku hatiye pêçan. Di mekanîzmaya jêkirinê de sîstemek balkêştin heye. Hema dibin serê gerikê de organek taybet, frekansa bilind ê pêlên deng bela dike. Van dengna li ser kerê de dişinin pela. Pelê denga pela tîne halê bêtir şikestî û hêsan. Ev sîstema pêşnûmayek dahiyan. Niha em li ser avakirina vê sîstemê hebekî bifikirin. Ji bona mirov kerek tuştur çêke li ser metalê bi alaşimên taybet bipêçe, vê teknîkê însan jî bikertînin. Lê însan xwedî aqil û zanîn e. Ev sîstem di laboratuwaran de piştî xebatên taybet hatiye pêşxistin. Lêhaya gerîka ji maddeya çînko tune ye. Nizanin got kêra wan bi vê maddeyê hatiye pêçandin. Hucreyên li ser mekanîzmaya jêkirinê a gerikê bawayekî mucizewî ser kerê bi çînko dipêçe. Di laşên van zindiyên biçûçik de pêşnûmayek pir aqilî heye. Rewşeke wek vê bi saya pêlên deng got sîstem dihêle pêl hêsan jê bibe û derbas bibe. Gerik qet nizane ku bi saya pêlên denga ê frekansê bilind maddeyê tîne halê bêtir şikestî. Bêşik, sîstemeke wiha kompleks bi tesadüf nehatiye meydanê. Hebûna vê sîstema mükemmel tenê ravekirinek wê heye. Sîstem bi zanebûn hatiye avakirin. Xwedê gerik afirandine û bi tevî ev mekanîzmaya jêkirinê a mucizewî hemû taybetiyê wan dane. Dayeteke Qur'anê de wiha tê kerimkirin. Rebbê min, ji aliyê ilm ve her tişt rapêçaye. Dîsa jî hûn şîreta nastînin û nafikirin. Gerikên peljêkir helîna wan 5 metre Kur'anî û 7 metre firehiyê dine. Gerik di hundirê helînê de bi sedan tünel û odê ava dikin. Nêzîkî 40 ton er dikolin û dikişînin derve. Mîmariya helînê afirandineke din a mucizewî ye. Gerik ev pelên ji darê jê dikin naxwin. Ji ber ku gerik bi hinek kevzên taybet xwe xwedî dikin. Erê, gerik bi van pelên ku naxwin wê çi bikin? Cewap pir balkêş e. Gerik ji bona çandiniyê bikin va pelan mîna maddeya xav bikartînin. û bi saya vê maddeya xav
ve kevza bigihinin. Ve armancı ve dühündür heline de bi sedan kişverzi kevza ava bikin. Naha hun jivan kişverze yeke dibinin. Germiya ve kişverzi reva ve o mezinbuna ve jibona kevza bigihinin jali gerika bi taybet hatiye ayar kirin. Tam jivek insanan gava jibo her demsal çandiniye bikin seraya çedikin. Geriken karker pelen jedikin teslimi geriken erkdar elik kişverzi kevza kardikin. Geriken pela teslim distinin beri dest bi kare xwe bikin pela dezenfekte dikin. Sebebek ve iyi pür mühim heye. Kevzek biyani anji gava bakteriyek tekeve helini kare rel ziyanin mezin veke. Ev rewş temana bi taybeti 500,000 geriken kuvek koloni dijin nexweşiyên perrok derkevin. Lê Xwedê ji bona gerika ji vê tirkiyeyê biparize sistemek taybet afrandiye. Ji laşê gerikê de mîna maddeyek antibiyotîkê îfraz dike heye. Ev gerika hûn temaşe dikin li ser pel bi devê xwe de dezenfekte dike. Piştî vî karî li ser pel tu bakterî namîne. İnsan jî wek gerika li dijî bakteriya şer dike. Ji bo vê li laboratuwarên maddeyên antibiyotîk çêdikin. Lê belê antibiyotîkên gerik çêdikin xurttir e û vê maddeyên bi milyonan salin bikar tînin. Helbet ev zindiyên biçûk ji bakteriyan û ji antibiyotîkên gonahêlin bakterî çê bibin bêhayîn. Lê bi xêra vê sistema mükemmel a Xwedê çêkiriye, ne ciyê got gêrik lê dijî ne jî li ser laşê wan bakteriyek bi zerar nikare bi cî bibe. Gerik piştî karê dezenfektê xelas dikin, bi hev re dest bi perçekirina pela dikin. Piştî pel dikin perçeyên biçûk, êdî dora wezîfê tê gerikên herî biçûk. Ev gerikna kama wan 2 milimetrine. Yani bi qasî li be kum mezinin. û hemê emrê xwe di van odekên biçûk de dibin erdê de derbas dikin. Perçên pela baş ducûn, dînin mîna lepe û zemîna çandiniyê belav dikin. Dûre li ser vê lepê kevza dimeyînin. Di hundirê 24 saetan de keskiya pela wenda bûye. Piştî rojekê li ser lepeyên pela tebeqeyên kevzê spî boz ê mezin hatiye pêçandin. Dawî de xwarina gerik karibin bixwin hatiye çêkirin û çinîn bi zû dest pê dike. Gerikên çinînê dikin ji bilî xwe bêtir hevalê xwe difikirin û kevzên jê kirine dibin dervê odeyên çinînê didin gerikên karker. Aniha gerikek çinînê ronya ji xwarina kevzê derxistiye keremî gerikên karker ê devereke hêlînê dinin. Bi vî awayî heta bi gerikên pela dibirin, ducûn û dixin halê lepe ji bo hemû gerikan li gorî hewcîdariya wan xwarin pê danîn. Pênzsed hezarek bi awayekî muhteşem bi piştgirî û bi hevkarî 365 roj û 24 saeta pêsekin dixebitin. Piştî hemû kevz tê civandin
li dawî bermayên pela dimîne û divê ev bên paqijkirin. Karker hemû perçeyên yek bar dikin û dibin odaya berhemê tevî paqij dikin. Bermayî li dûrî hêlînê davêjin meydaneke vala. Ji bona van zindiyên jîrek tê gihiştinê mîna bêhnberdan û gilîkirin tune. Di kolonyê de ê wezîfeya wan wekî din heye jî hene. Wek mînak parastina hêlînê ji aliyê gerikên xurt, pedakar û wêrek tê kirin. Bi her gava însanan ê nêzik hêlînê dibin jî esker dipekin derve. Ev eskerên mîna dêwan ji gerikên din ê di kolonyê de bi sêsît qatî girantirin û êrişî her biyaniyên derveyî hêlînê dikin. Dev li gore û şekalên însanan ê nêzîkî hêlînê dibin dikin. Eger destreşkê xwe têxe yekî zindiyên biyan careke din bernade. Hinek beşên laşê wan zerarê bibîne jî destreşkê xwe venakin û jiyana xwe fedayî kolonyê dikin. Bêşik, ev misala fedakariyeke mezin e. Dijminê gerikên pelbirînê ê herî mezin mêşê biyanin. Gerik bi saya destreşkê xwe yî xurt kare bi rehetî li dijî mêşê biyan şer bike. Lêgava pela bar dikin ji ber destreşkê wan pel dibire ji ber êrişên bicarekê de bêçare dimînin. Erê, ewleyiya van gerikên pela bar dikin wê çawa çêbibe. Cevaba vê pirsê careke din piştgiriya nav gerikan derdixe meydanê. Niha em nêzîktir li gerikên pela bar dikin binêrin. Hûn bala xwe bidinê li ser her pelekê gerikek karker heye. Wezîfa van gerikên karker gerikên pela bar dikin li dijî êrişên muhtemel ê hewayê biparêze. Li hemberî êrişên mêşên hingûv ev gerikên biçûk destreşkê xwe yî xurt wê parastina pêşî bike û wê nehêle gerikên pelên bar dike gafil bêgirtin. Ev gerika biçûk hem taktîka parastinê a baakil bikartîne hem jî ji bona gerika pela dibire jiyana xwe dixe telûkeyê. Bêşik, ev jî misala piştgiriyek mezin e. Gerik bawayekî mükemmel organize dibin. Lê dîsa jî di navbera wan de hiyerarşiyek tune ye û tu gerik kolonyê organize nakin. Lê dîsa jî her gerik bawayekî mucizewî zanebe wê çikarî bike. Belevkirina wezîfê berî gerik werin dinyayê hatiye çêkirin û gerik wezîfên xwe pir baş bicih Ev rewşa ne tenê di gerikên pelan dibirin de di nav hemî gerikan de heye. Ev gerikên xwedî van taybetanan nîşan dide ku teoriya peresendê a Charles Darwin çi qas bûçe derdikeve meydanê. Wek tê zanîn teoriya peresandinê dibêje hemî zindiyên rûerdê bi sayfên kor hatine meydanê. Lê tu tesadüf nikare ev taybetiyên mîna arîkarî, fedakarî, disiplîn û plankirî bide gerikan. Tu tesadüf nikare bihêle 500,000 gerik ji bona armancekê bi carekê de hereket bikin.
Teoriya peresendinê iddia dike ku ji bona berdewamiya zindiyên divê têkoşinek zehmet bêdan û vê wek mekanîzmaya bingeh digire. Di vê rewşê de teoriya peresendinê civata gêrika a li ser fedakarî û parvebûnê ava bûye çawa çê dibe nikare bersîv bide. Jaliyê din teoriya peresendinê dibêje taybetiyên zindî xwedî ne dawiya guhertinên mutasyon tîne meydanê dibêje konak çêbûye. Di vê rewşê de dibe ku sazûmana sosyal a gêrika jî konak çêbibe ku ev jî bê îmkan e. Çimkî wek we di vî filmî de jî dît koloniya gêrikan ji gêrikên herkes xwedî wezîfeke dine tê meydanê û gava ji van wezîfeyan yek tenê jî nê cî tê mana dawiya koloniyê. Wek minak em gêrikên çandiniyê dikin têxin dest. Eger gêrikên esker hêlînê neparêzin. Gêrikên karker pela nebirin. Ji bona pela bar bikin rê ava nebin. Hêlînên mînan dêwa bi hevkariyê çê nebe. Pelên tînin hêlînê bi yek nêpaqişkirin. Gêrikên cûtinê pela nehêrînin. An jî gêrikên lepê kevza meyaneke. Ew karê din êtê kirin jî bi kêrî tiştekî nayê û gêrik nikarin kevza xwedî bikin. Ev jî tê mana hemû gêrikên dê koloniyê de ji birçîna bimirin. Gava mirov lê hûr dibe tê fêmkirin sîstem çi qas bi plan e. Wek mînak çînkoya li ser kêrên gêrikên pela dibirin tune be. Antibiyotîka taybet a koloniyê ji bakteriyan diparêze roniya wê di laşê xwe de naafirînin. Reva û germiya hindurê hêlînê bi taybet neayarkirin. û hemû gêrik di disiplînek wiha mezin de hereket nekin. Wê demê tu mana taybetiyê din ê gêrika namîne û hemû gêrik wê di demeke kin de tune bibin. Çimkî kolonî encaq bi saya hemû van taybetiyên xwe hebe kare jiyana xwe dom bike. Ev jî nîşan dide ku gêrik van taybetiyên xwe ne bi konak qezençkirine yanê ne peresendiye. Li dijî wê wek me li vir lê kola avahiyên mükemmel û gelek taybetiyên din bi carekê de hatine afirandin. Delîlek din a gerek bi hemî taybetiyên xwe yî bê qusûr hatine afirandin jî qeydên fosîlan e. Gavalê tê kolan tê fêmkirin. Ev fosîla gerikan a hûn temaşe dikin dinyayê de a herî kevne û 8 milyon saliye. Aliyê Balkêş jî tu ferqiya vê fosîlê û gerikên demame tune ye. Ev rewş nîşan dide ku gêrik heta niha li Rûerdê bawayê xwe yî îro derketiye meydanê û heta roja me tu peresendin derbas nekiriye. Ev îspat e. Akin gêrik bi peresendinê derneketine meydanê. Laşên wayî bê qusûr û tevî hemî sîstema wayî sosyal xwedê ew afirandine. Wek di vî filmî de di roniya zaynên me lê kola de em careke din bifikirin û hinek pirsan bipirsin. Gêrik
çawa bûne xwediyên va taybetiyan hemiya. Kê kar parvekirina nav gerika çêkiriye. Çawa dibe ku her gerîk gava çê dibe û pê ve zane wezîfe û karê wî çi ye. Çima gerikên esker dide ber çav ku jiyana xwe feda bike. Çawa dibe ev zindiyên nexwedî aqil ji însanan bêtir organîze bûne û xwedî civakek sosyal. Pênzsed hezar gerîk çawa dibe ji bo armanceke wek mejîkî hereket dikin. Ev pirs me dibin rastiyeke pir mühim. Ev zindiyên biçûk ê nexwedî aqil karên bi ser dikevin, delîlê xwedê ew afirandine û hemû taybetiyên wan wî daye wan. Qudret û hunera afirandinê a xwedê di her zindiyî de derdikeve meydanê. Gêrik jî yek ji tecelliyên xwedê ê bêhejmar hunera afirandina wî ye. Di ayetek Qur'anê de xwedê wiha kerem dike. Ê li ezmana û li erdê hene ê wî ne. Hemî ji bo wî ji can hüstû xwar kirine.